Ji siruşta Efrîna rengîn û xumxuma çemê Nûê. Ji reseniya dengê saz û bilûra kurdî ku ji darê zeytûnan vejîn dibe. Ciwanekê nûhatî ciwaniya Efrînê bi dengê xwe dixemilîne. Mihemed Mennan temen 11 salî ev xwe xelkê Efrînê yê Rojavayê Kurdistanê ye. Niha jî li welatê Yûnanê dimîne. Tevî temenî wî yê biçûk lê karî dengê xwe di dilê hemû hezkirîn xwe de bihêztir bike û dibîne ku hunera stran tê wekû awayekê da ku hunermend bi rêya wê karibe deng û hestê xwe bide xuyakirin. Sidir gunda bû ez tenê bû. Salê bîn min dest bi muzîkê kir û ev bî di salê min jî min dest bi strana kirî. Min gelek li muzîkê hez dikir, min xwe pêş xist, min xwe berdewam kir û min gelek stran gotin. Wek stranê mamoste Şiyar Dijwar, wek stranê mamoste Seyda Prinçek, wek stranê mamoste Şivan Perwer, min gelek stran gotin. Tu gulî tu bibînî. Mihemed jî wekû her penaberekî rastî gelek zehmetiyan hat, lê hewldanê xwe dide da ku bimîne berdewam di hunera xwe de. Û dibêje ku tevî rewşa wî ya zehmet di rûpelên mîdya civakî de gelek stranên xwe belav kirin. Û teban bi riya Facebookê, bi riya Instagramê, bi riya YouTubeê min xwe pêş xist û herkes nas kirim, kêfa xelkê ji min re hat. Û ev vî du salê min jî ez ji Efrînê derketim. Ma û eyraxa me gelek sixintî dît, em hatin Tirkiyê. Tirkiyê jiyan gelek li zûr bê û em hatin Yûnanê, em mecbûr kirin em werin Yûnanê. Ez niha li Yûnanê me û înşallah stran xweş em ê çêkin, em ê xwe pêş xin, em ê xwe berdewam bikin. Û înşallah demek din jî em ê herin Almanya, riya muzîkê gelek li wir heye. Hejmarek stran û klîpên corbicor mîna civakî û netewî û evînî tomar kirin. Lê piştî dûrketina wî ji welatê xwe, hejmarek stran ser bajarê xwe yê Efrînê û xerîbiyê jî gotin. Çiya Kurd gird û mane li Efrînê şer giran dike. Efrîna min wek bihiştî ew xemla Kurdistane. Daxwaza Mihemed jî dimîne ku karibe hunera xwe bi awayên akademî li welatên Ewropayê pêş bixe û bibe stêrkek cîhanî di jiyana hunerê de. Wekî bilbil.